Piştî 4 salan bi beşdarbûna hevserokên şaredariya bajarê mezin Awanê, Abdullah Zeydan û Neslihan Şedal, geştên otobüsên Deryayê careke din hatin destpêkirin. Her du hevserok li gel hejmarê xelkê ji Artemet Marînayê çûn greva Axtamarê ku cihekî girîng ê geştiyariyê ye. Yani aslında biz de hep söylüyoruz yani bizim ihtiyacımız da... Em her dem dibêjin pêwîstiya me bi hezkirinê, bi hevkariyê, hevfêmkirinê û yekîtiyê heye. Ji ber ji vê cudatir ti çareyeke me nîne. Em dixwazin bi hev re û wekhev di komareka demokratîk de bijîn. Eger wekheviyek hebe, ji xwe dê aştiya civakî jî çêbibe û dê refaha jiyana xelkê me jî zêdetir bibe. Bu olursa zaten toplumsal barış da sağlanır. Refah düzeyi de yükselir insanlarımızın. Hevserokê şaredariyê Abdullah Zeydan di axaftina xwe ya li gel geştiyarên ku ji Stenbol û Anqerê hatibûn de careke din bal kişan ser aştiya civakî. Yani bu kadar işte her karış... Em nihal welatekî wek bi hûştê dijîn ku hewqasî her bajarekî wê xweşik e. Stenbol, Trabzon, Wan, Aydin her wiha her der xweş e û tenê tişta pêwîst aramî û aştiya civakî ye. Hêviya me her aştî ye. Eger ew çêbibe dê pirsgirêkên din jî bên çareserkirin. Serokatiya Daireya Veguhestinê ya Şaredariya Wanê ragihandiye ku niha du otobûsê heftane sê rojan kar bikin ku her otobûsek heftê kesîl xwe digire. Nirxê geştê jî ku berê wek 206 lîreyên Tirkî hatibû diyar kirin, hatiye kêm kirin û welatî dê bikaribin bi 180 lîreyan geşta xwe bikin û bo xwendekaran jî 105 lîreyên Tirkî ye.